Li herêma Cezîra Rojavayê Kurdistanê cotkaran dest bi cotkirina zeviyên çandiniyê û çandina tov kiriye. Rêveberiya çandiniya herêmê jî wekî her sal semad û tovê genim li ser cotkaran dabeş dike. Lê îsal bi nerxekî arzan dide cotkaran ku tanha 20,000 ton tovê genim dabeş kiriye li gel dabînkirina semad û mazotê. Rêveberiya Xweser îsal hazîriya 20,000 ton tov kiribî. Ev tov hemî jî niha hatiye belavkirin û hên jî berdewam dike bi'etîbar tov têra millet nekî heta niha berdewam dike û bi seዕrekî gelkî muşecce da cotkara û da millet tona wê nav 160,000 bî bênima seዕra teklîfa wê ne ser 200,000 ra serê tonê dikelifî. Gor fermiyetê Tanzîmê Zîraî hatine çêkirin. Teshîlatên gelek ji cotkara re hatin pêşkêşkirin û semada sober jî ya bêjinê torabî ya yûriya jî ya azotî her du jî hene hazirin hemî merakizê me ne û bihayê wê na jî pir rêveberiye anî xwar. Cotkarên herêmê ji bo hêsankariyên ku rêveberiya çandiniyê sebaretî dabînkirina tov û semadê kêfxweşiya xwe tînin ziman. Lê ew ji bilindbûna nirxê mazotê dilgiranin. Rêveberiya Xweser jî gerek alîkarî da mesela bizir û semad û mazot bes tenê cotkaran yani astengî kişandin ser mesela enû nirxê mazotê yani hinekî bihaya û semad jî nirxê ne hinekî bihaya yani em pêvîna got hinkî dî jûlo arzantir bana. Herêma Cezîra Rojavayê Kurdistanê naskiriya bi berhemên xwe yên çandiniyê. Lê sala borî û ji berkên bûna barîna baranê ziyaneke pir mezin gihaşte cotkaran û bi rêjeya ji sedî not zeviyên herêmê têk çûn. Ji ber vê yekê jî rêveberiya çandiniyê ya herêma Cezîrê îsal gelek hêsankarî ji cotkaran re peyda kirin. Herwiha dest bi projeya çakirina bendavên herêmê kiriye ta ku ava wan bendavan bikeve jêr xizmeta cotkaran de. Candar Şernixî, Kurdistan TV ji navçeya bajarê Qamişlo.